Em ê hazirtê xwe û îdê dikin. Em kê piskawîtê çêdikin. Ê piskawîtê jî em çêdikin her sal me legon çêdikir. Vê legonu tiji me dikir. Her sal me du kîlo du kîlo çêkirin. Henî tişt biha ye. Netê kirîn. Û xwe jî tune. Û tu li gunda bî te ser êr çêdikir, te ser kizûte çêdikir. Li mixeyem ser kizûte jî nameşê. Ser êr nameşê. Tu êr vêxê, orê bixê mokevê. Nameşê. Xwe jî tune. Ê tişt jî biha ye. Em çû sûkê tişt netê kirîn. Tişt pir biha ye. Ê me du kîlo du kîlo. Hemleqil em teştikê çêdikin. Teştik kumbe çêdikin, xurîbe çêdikin, em piskowîta çêdikin. Me gitiş çêdikir. Ê sal bêrde ew li ser milet çêkirine. Yani tişt netê kirîn. Yani dikê du kîlo du kîlo çêkê hesabî xwe 50 hezarî bikê û hîn rûn û zêt û şekir jî ji malê ye. Bes evo tiştî dikê hema têkê ser û hindik hindik du kîlo 50,000. Hev tişto jî gij molê ye. Ne xoza ye. Ne kehrebe jî heye. Kehrebe jî tune ye. Du saet sê saet tê qut dibe. Hîsor ser me çêkirine. Ê tikê çû çêkê. İşte em hindikî çêdikin. Ê ji borî em elimî ne, em şebî gundan ne, em şebî Êfrîn ne, em elimî ne Kimbo jî, em elimî ne Xurîbo jî, Piskewîto jî, me gitiş çêdikir ser îdê. Îdê em kê îdê xwe çû bêle bikin, em kê tiştî xwe çêkirin, lem em kê çê. Gel bin xêman e, gem li çûlê ne, gem li ku ne, em kê tiştî xwe çêkin. İşte em îd bi îd tiştî xwe hazirtiyê dikin, hîn em ê tiştî xwe din jî bikirin. De hîsar ser me heye em çi bikin, ji borî dikê bikirê. Îd ho. Îd berê me tişt dikirê wela poşi nedihot. Îno ke wela min dikin dik dikirin. Ê em hozirtê xwe û îdê dikin, em herin îşola Efrînê xwe, mola xwe, hozirtiyê xwe em li mola xwe bikin, em li hewş heyata xwe bikin. De di hewşê de dor hebîn, de êzing hebîn, de cerre hebî, gi tişt li Efrîn hebî. Ê li vir tiştek tune. Em çi bikin? Û îşola em li mola xwe îdê tê, em li molê xwe bin. Û em li ser ciwarê xwe bin û em li ser erdê xwe bin, me ne gerek tiştekî.